Hêja dîsan borê ji bo berdewamkirina pirtûka refê daha ya biyolojî îro em digihên wêneya xwe yî hefta ya ku bi navê şane. Şane em ê bêhtir li ser biaxivin ji çi pêkhatê ji çi pêkhateyan pê tê bi ji çi cûran cudahî di navbera şaneya lawir û şaneya zindiya de ne em ê gişî di vê wêneyê de pevdûr par bikin. Şane ji Para min yekê di dema me qala ji wir got li ser bûyerên zindîtiyê. Dema me got heyên zindî heye û heyên ne zindî hene ser rûyê erdê. Lê çi cudahî di navbera wan de ye? Ew bûyerê zindîtiyê got zindiya ji ne zindiya cuda dike. Ew bûyerê zindîtiyê heta ku rabe. Divê ku ew laşê zindî ji pêkhateyekê bê daraştina wêna goncaw be ta ku karibe bi va bûyeran rabe. Mina herî biçûk û bingehî di şanê di laşê zindî de ew şanê ye. We refê berê jî dibêriye şane çima em jê re dibêjin zindî ji ber ku hemû bûyer we got laşê me di çêdibin di hundirê wê şanê yê jî çêdibin. Îro em werin lê şane jî ji hevdû tê cudakirin hene ê prokaryot û hene ê eukaryot. Eukaryot çi ye û prokaryot çi ye? Prokaryot ew şaneyên ku tova wana tune ye. Bê tov in. Çawa bê perka wanî şaneyê perka wanî tovê hatî pişaftin. Yani ew bi xwe şane bi vî awayî. Di hundirê wêna de ev perka tovekê hatiye pişaftin. Heyînê di nava tovikê li ku de belav bûne? Heyînê nava tovikê li nava sîtoplazmayê ve belav bûne. Wek tayan ketine nava sîtoplazmayê. Yani veguhestina taybetmendiyê wê nêrsî ew jî heye lê diriya tayan û tayê wêna belav bûye. Eger wêne ya a derbasbûyî bê bîra we me çawa şirove kir got hundirê tovê de bi cih dibin lê ew li cem ê ekaryot ana em werin ê prokaryot tov tune yê perkanî tovê hatiye pişaftin ji ber vê yekê ev tayên wênî ê veguhestina taybetmendiyê zikmakî di nava sîtoplazmayê de belav dibin. Ekaryot çawa ye yê got bi tov in. Yê bi tov çawa ne? Bi awayekî yan jî tova wana perka wanî tovê heye di hundirê wê nade ev lebetokên wê bi cih dibin ana me wa lebetoka jî yeko yeko wana nav bikin û li ser wana biaxivin û rave bikin da ku em zanibin çi erkê wa ye. Toreya şaneyê çima şane ev qeysî yanî em bêjin sînorkirî her her şaneyek hatiye sînorkirin. Ji ber ku şane der daraştina bingehî ya laşê mirovan. Me ne herî biçûk û bingehî daraştina laşê zindî çi pêk tê? Ji şaneyê. Hemû zindî ji şaneyan pêk tê yan jî şaneyan çê dibin yan jî li cem wana hene. Çê nab zindiyek bê şane. Em dibêjin ana em bêjin ev depa hanê şane tê de yê na tê tune yê. Lê me nayînî herî biçûk û bingehî çi yê? Atom e. Atom ez bêjim we di kîmya de we birî ana yan jî di navîn de we bir atom ji çi pêk tê û çilo û çawa ye? Şane jî laşê zindî pêk tîne. Şane biriya parvebûnê pir dibe. Parvebûna mîtozî û ameyozî eva ya wek wêneyeke di refê niha de bibin lê berfirehtir hûn ê di refê 11 de bibin. Çawa ev şane hanê zêde dibe ta ku ev zindî mezin bibe pêwîstiyayî parvebûnê heye çawa dirêj dibe çawa qelew dibe çawa destî wîna dirêj dibe çawa tilî wîna tên guhertin ji dema ku ji dema ku zarok be heta dema mezin dibe û digihêje û bêtir heta mirinê. Pêkhateyê şaneyê. Perika şaneyê pêkhateya yekem di laşê me de çi ye? Yan jî di şaneyê çî bûbûrîn? Ew perika şaneyê. Dema ana min ji wer li vê de xêz kir ez ê carekî din jî ji wer xweşike bêhtir xêz berfiretir bikim. A herî biçûk çi ye? Ti kar vê şaneyê bikar bîn, ti kar vê şaneyê bikar. Lê ev ev şane hanên bikar tînin a kerem ji ber ku perka wênî a şa a tovê jî heye bêhtir em ê nas bikin bê çi ye. Ema di vir de eynî wê ye lê bê perika tovkê ye. Perika şaneyê ha ev. Ev em jê re dibêjin perika şaneyê. Ev perika şaneyê pêkhateya perika şaneyê ji çi pêkhateyan pêk tê? Gel dema em werin. Ji vir de qatakî jê kin em ê binerin bê ev perika şaneyê ji çi pêk tê. Ji du qatên rûn û qatek di navbera wana de heye. Lê qata ev qata cemserî du qatê rûn û dîce qatê cemserî hene. Qata cemserî yek ji wana tê bişaftin. Yek nayê bişaftin. Ji ber vê yekê di navbera her du qatê ronî de ne. Molekulên ku di navbera wana de tên dîtin molekulên protîn tên dîtin. Protîn jî di nav wana de hene. Ji xwe bêhtirî xwe ji protîn şane pêk tên. Erkên perika şaneyê yek jî teşeya goncaw dide. Teşeya goncaw dide. Em bêjin ev şaneya lawira ye, heyî şaneya a şînatî ye. Ji xwe cudahî navbera wana de heye di pirtûkê tişta gotinê li wêneyê bine, wêneya te jî bi vî awayî. Şaneya a lawiran yan jî a şînatiyan bi awayekî tîk tê. Bi awayekî tîk bi vî awayî. Vî awayî tê em bêjin ev tovayîne ev a di vir de a lawira bi awayekî gurover tê. Bêhtirî wêne ne bi awayekî diyar yanî teşeya wêna ne diyar. Lê li cem şînatiya teşeya wêna bêhtir diyar bi awayekî tîk tê. Dibe ku vî awayî bi, dibe ku vî awayî bi lê bi giştî jî teşeya wêna tîk e. Nahêle ku protoplazma belav bibe. Ji xwe şane ku hemî şaneyê dorpêç dike, sînor dike, ev protoplazmaya ku di hundirê wêna de nahêle ku belavî derve bibe. Heyberên ku derbasî şaneyê dibin û şaneyê derdikeve dişopîne, ne kontrol dike dişopîne, dibîne çi derbasî şaneyê dibe û çi ji şaneyê derdikeve. Dema ku tîmar bê ew li vê de dişopîne tîmara ku derbasî hundirê hundirê laşê şaneyê dikare bê laşê şaneyê ji ber ku her şaneyek bi xwe laşekî zindî ye. Derbasî wê nadibe dişopîne û çi bermahî em bêjin derdikeve dervî şaneyê wê jî dişopîne. Rêbazên sazûmankirinê, sazûmankirina derbasbûn û derketina ji şaneyê bi sê rêbazan e, belavbûna hêsan ew heyber yan jî protoplazma ji cihê nizm diçe cihê bilindtir. Esmos ji cihê bilind Diçe cihê nizm. Lê li vê de pêwîstiyayê çi heye? Pêwîstiyayê bi ener bi enerjiyê heye. Veguhestina aktîf ew jî ji cihê nizm diçe bi cihê bilind lê li vê de li a belavbûna hêsan pêwîstiya wê bi enerjiyê tune. Lê li veguhestina aktîf pêwîstiya wê bi enerjiyê heye. Pêwîstiya wê bi enerjiyê heye. Em dîs hesiya vegerîn, belavbûna hêsan ji cihê nizm dire cihê bilind. Esmos, av ji cihê bilind diçe cihê nizm lê pêwîstiya wê bi enerjiyê heye. Veguhestina aktîf, ew jî ji cihê nizm diçe cihê bilind lê li vir ew jî li vir pêwîstiya wê bi enerjiyê heye, li a hêsan pêwîstiya wê bi enerjiyê tune. Di şaneyên hin zindiyan de paşkok hene. Paşkok çi ne? Pijank û dûçek. Pijank çawa ye? Em ji we re vê de xêz bikin. Em bêjin ev lawilê lawirê paramîsyom. Paramîsyom li derdora hêna pijank hene. Aha bi vî awayî ne, biçûçik in. Got dihêlin tevgera xwe bikin. Yan jî alîkariyê bi tevgerê dikin. Dûçek çi ye? Lê li vir kin in li vê de. Dûçek dirêjtir tên, ew jî eynî erkê pijanka ye. Em bêjin li vê de em birisivînin, ji ber bo wê ne. Kevzê no mîna hani ê pir şane wek kevzê navê ê yek şane wek kevzê navê û ê pir şane wek oglîna her du jî dûvikê wana hene dûçek bigurînin ev dûçekê hanê. Alîkariya wêna di tevgerê dikin ger kevza avê bin di nava avê de çawa melevaniya dikin. Sîtoplazma. Sîtoplazma ew pêkhateya di duayê jî şaneyê di nava wêna de hemû bûyerê zindîtiyê çêdibin, hemû libkokên ê şaneyê di nav de dimînin, ew bi dareştina wêna ji 80 ji sedî ji avê ye, bêhtirî wê ji avê ye, 15 ji sedî proteîn e, pêncê mayî şekir û xuyên kanzayê. Bêhtirî wêna ji çi? Pêk tê ji avê. Me got pêwîstiya avê di hundirê şaneyê de ew ger bê bîra we pişaftina a heyberan di nav de pir baş e û pir bilind e. Ev lebetokên got di nava sîtoplazmayê de, sîtoplazmayê de mîna spîka hêkê hûn karin ji xwe re bînin ber çavê xwe wek spîka hêkê. Ev lebetok jî ev in. Rîbozom A yekem, rîbozom bi awayekî li ser endoplazmîk rêz dibin. Em bêjin ev rîbozom. Ev endoplazmîk retîkulum e. Lê bi awayê rêzbûnî jî tê û bi awayekî serbest jî tê di hundirê şanê. Yanî du awaya tê. Yek bi awayekî serbest, di do bi awayekî ku rêz dibin li ser endoplazmîk retîkulum. Lê erkê wêna çêkirina protîn e. Wek erkê wêne û awayê wêne hûn hefz bikin wê ji wer gelkî baş e. Em bigên ya di du endoplazmîk retikulum, endoplazmîk retikulum erkê wêne ragihandina tîmarî wek pergala geranê di hundirê laşê laşê ê pirşaneyê de bêjin pergala me geranê çawa ye endoplazmîk retikulum jî erkê wêne di hundirê şaneyê çûçikê me got her şanak laşekî zindî ye çûk e. Lê ew bi xwe ji di Cûreyan pêk tê yek jî a girozî. A girozî çima em jê re dibêjin girozî? Ji ber ku rîbozom li ser hene. Ji ber ku rîbozom li ser hene em jê re dibêjin girozî. Ji xwe endoplazmîk retikulum ji gelek perikan guhatin gel hevdû pêk tê. Ji ber vê yekê bi awayê boriya tê xuyakirin. Yan hilû ya girozer me got çima em jê re dibêjin girozer? Ji ber ku rîbozom li ser tê rêzkirin. Ya hilû ji ber ku rîbozom li ser tune ye em jê re dibêjin hilû. A girêzer li ser rîbozom hen a hilû li ser tune ne. Erkê yên endoplazmîk retikulum dixin erkê wêna jî bi çi erka radibe? Glîkocîna got hundirê şaneyê de vediguhêze glocîn, çi glîkocîn hebe vedigihêze glîkoz biborîne. Bandoriya bandoriya hin jehran di nava dermanê de tune dike. Ana me bike A pêkhateya sisya ji pêkhateyên ê şaneya zindî. Pêkhateya sisya li cem me navê wî de gewdeyên golcî çima bi vî navî hatiye naskirin? Ji ber ku zanyarê ku ew nas kir ew derxist navê wî na golcî ye. Ji ber vê yekê gewde bi navê wî na hat naskirin. Ew di teşeya tûr de ne, mîna tûrê tûrekî ye ev gewde. Lê erkê wê na di hundirê şaneyê diçî. Erkê wê na a yekê şekir û protîn peve girê dide ya di dua hin heyberên bibûrînin hin bermahiyên hormona û enzîman hildigire. Bermahiyê hormon û enzîma dema çêdibe ev gewde hildigire. Di avakirina sîtoplazmayê û hin pêkhateyên dîwarê şaneyê de erkdar e. Sîtoplazma û sîtoplazma a ku me ji wer şirove kir di hundirê şaneyê de li kwê de tê? Piştî perikê dema me got ev perika şaneyê ye, eva hundirê wê na giştik mîna avê spîka hêkê eva ya sîtoplazma ez ê tîpa deynim ji bo ku ji wer hêsantir min naskirina û ev jî tovik e. Ji xwe ev hersî pêkhateyê bingehîn ê şaneya zindî. Di vê sîtoplazmayê de gewdeyê golcî çi dike? Lîzozom avakirina silîloz û hin pêkhateyên dîwarê şaneyê de erkdar e. Pêkhateyê dîwarê şaneyê wek ana me got ji du qata rûn e, berî niha me anî ziman. Lîzozom bi endoplazmîk retikulum re girê dide. Endoplazmîk retikulum û lîzozoma ana mêwêna jî bibin pev girê dide duwî jî di erkdar e. Lîzozom hin erkan radibe, bi hin erkan radibe. Lîzozom çi û çi erka radibe? Gewdeyê beyanî ku derbasî laş dibe wan jê paqij dike. Yani wek parastina wêna dike. Em zanin di hundirê laşê me de giroverkê spî hene bi vî erkî radibin lê di hundirê. Çêkera şaneyê dixwe kî berkê groverkê spî radibe ew lîzozom pê radibe çi gewdeyê beyanî hebe derbasî hundirê şaneyê bibe gozererê bikîn vê şaneyê ev lîzozom bi erkê xelaskirina yan jî paqijkirina şaneyê ji wan laşan radibe pê radibe. Hilandinê pêk tîne yanî erkê wêna di vir de çi jî jî bi erke re dibe, bi erkê hilandinê tîmara ku derbasî hundirê laş dibe, hundirê şaneyê dibe bi riya xwînê, ji xwe xwîn tîmarê digihîne, dema ku di riya xwînê dihat hundirê şaneyê ev şane divê vê tîmarê bihilîne, bişewitîne, kî vê erkê radibe lîzozom pê radibe. Mîtokondrya di perika şaneyê de tê dîtin yan jî ji du perikan bibûrînin tê dîtin. Ew perika yekem çekera wêna mîna çekera perika şaneyê ye, ji proteînan bêhtirî wêna pêk tê. Perika didwa dikeve nava sîtoplazmayê de û di nav de weke wêna ye. Bêhtirî mîtokondrya li ku de zêde dibin, di kîja şaneyê zêde dibin? Di şaneya dil, kezeb, siner û masûlkeya de ew li wê de bêhtir, bêhtirî wêna ez wê dibînim. Erkê wê çi? Oksîdkirin, oksîdkirina tîmarê ji xwe û hilgirtina, hilandin, hilberandina, biborînin, enerjiyê û depokirina wêna. Erkê wêna li vê de gelkî giring e. Oksîdkirina tîmarê. Hilberandina enerjiyê ji xwe oksîdkirina tîmarê dema ku hat şewitandin tê oksîdkirin, çi cem derdikeve holê? Di enerjî derdikeve tê hilberandin, enerjî cem tê hilberandin. Û çi jî dikin? Depo dikin ta ku laşê min pêwîstiya wê nav enerjiyê hebe, vê enerjiyê ji me re bi dest dixîne. Bêhndan biriya enzîma bêhndanê de ji xwe radibe. Bêhndana a di laşê me de bi diriya çi ye? Diriya lîzozoma de pêk tê. Biriya bi erkê bêhndanê û hilandinê û parastinê radibe bi hersî erk ji erkê lîzozomê di hundirê laşê di hundirê laşê şaneyê de. Plastîdat, Ev plastîdat bi taybet li kur heye? Plastîdat bi taybet li cem şaneyê şînatiyayê. Di şaneyê şînatiya de tenê heye. Dema ku ez werim werim ji wer bê hevrûkirinê di navbera şaneyê şînatê û şaneyê lawiran çêke, yek ji wana plastîdat li cem şaneyê şînatiya tenê tê dîtin. Di hundir de, di hundirê wê de strom û groverkên li ser hevdu tên bi vî awayî bi groverkên tên li ser hevdu ez ji war dibêjim gram ew gram e. Gram ez ji war dibêjim. Ev plastîdat bi çi erkê radibe di hundirê di hundirê şaneya şînatiyê de bi erkê fotosentezê yan jî bi bûyera bibûrîne dema ku em dibêjin fotosentez em dibêjin bûyer. Bi bûyera fotosentezê radibin ji bo ku tîmarê bi dest bixînin û enerjî. Lê ev plastîdat tê guhertinê. Ne her dem kesk, ne her tim ez bînim şînatî bi rengê kesk yan jî rengê sor yan jî rengê spî ye. Ana em ê vana nas bikin sê cûre ji xwe li cem me hene. Yên kesk klorofîlê hildigire. Dema klorofîlê hildigire klorofîl bi rengê kesk e. Ez di pel û beşên kesk ê şînatiyan de dibînim. Erkê wêna ji xwe çi ye? Erkê wêna bi fotosentezê radibe. Yê rengîn heyî sor, heyî zer, heyî kesk, heyî em di kulîlka de em dibînin dema biharê de kulîlkên yên pembehî hene, yê sor hene, yê zer hene, fêkî, xoxil cem me heyî, şebeş heyî, gelek cureyê wêna hene. Em dibêjinin reng ji xwe şebeş hundirê wêna dibêjim yê sor ne ê kesk li derdorê. Yên reng ev çawa dike? Hin renga hildigire ez di kurd dibînim di fêkî û kulîlkan de. Yên bêreng, hin kenê bêreng wek a kartola, hundirê kartola de ewana ti rengê nagirin. Çi tê de hene? Asîda emînî tê de heye, tê guhertin, asîda emînî diguhere û dihêle go bêreng be. Yên bêreng me go wek mîna çi? Mîna kartola. Yan şeşa klorofîl. Kûfûl bibûrînin, klorofîl di hundirê a bi reng de hebû, di navê wan ji xwe diçe bi hevdu. Klor kûfûl teşeya dûr de ye. Erkê wêna çi ye? Hilberandina tîmarê dihewîne. Hemû tîmarê ku di hundirê di şaneyê tê hilandin tê di dihewîne. Di kur de di. Endoplazmîk ji kur çêdibe? Ev kufûla hanê ji kwê de çêdibe, ji kwê de tê hilberandin? Ji endoplazmîk retikulum û ji gewdeyê Golgi. Dema ji te pirsik bê di hundirê ezmûnê de kufûl ji kwê de tên hilberandin? Ji endoplazmîk retikulum û gewdeyê Golgi tên hilberandin. Em werin pêkhateya wêna yan jî ya me ya berî dawî sentrozom. Sentrozom di hundirê şaneya a lawira de ye. Şana lawira. Ev jî cem te giring e ji xwe ez ber vek. Teşeya wêna wek teşeya lûleyî dema ku ez gelek pênûsa dispêrim hevdu bi vê teşeyê bi teşeya lûleyî tê dîtin. Di hin ke di hemû lawiran de heye lawiran ji xwe di hin keyar û kevzan jî ez wan dibînim. Li vê de me cudahî nas kir, yek ji wana got sentrozom li cem şaneya a lawiran heyî, şaneya lawira ji xwe berî niha me ji wer got bi awayekî nediyar e, dibe got wilo bi, dibe got wilo bi, dibe got gelek awayê wê hebin lê a şînatiya bi vî awayî bêhtirî wêna Yek jê ev bû me berî niha ji wer xêz kir, ji xwe bi dîwarê şaneyê heye lê li cem li a lawiran tune ye. Dibe ku bi vî awayî be. Tovayê ne hebe, dibe ku bi vî awayî be. Yanî wê awayê wê na yan jî teşeya wê na wê diyar be ji wer. Li betoka me yê dawî ew jî tovik e. Tovika herî girîng di hundirê şaneyê de. A nimûne em bê pêkhateyê tovikê yê hene çawa girîngiyê didin vê tovikê. Ji xwe şane ekaryot ya got tova yê nahê berî niha me bir ekaryot û prokaryot dema me got yan ekaryot bi tovik e. Bi çi ye? Bi tovik. Em bi rengê reş bêtir belkî ji we re xuya. Em bêjin ev a ekaryot e ya go tova wêna heye. Ev tova wêna ye. Perik, sîtoplazma bi awayê tîpa me ji wir di li ser de pê daniye. Lê hundirê wêna, hundirê vî sîtoplazma bûyerê zindîtiyê radibe, gewdeyê golcî pê radibe, lîzozom pê radibe, berînha me her yek ji wir şirove kir û tev erkê wêna. Tovik di vir de çik erkê wêna ye? Erkê wê nayê go kontrolkirinê rêveberiya a van hem bûyerê got hundirê sîtoplazmayê de radibe kontrol dike. Hemû bûyerê go di hundirê wê na de çêdibe kontrol dike. Bi erkekî di radibe ew veguhestina taybetmendiyên nêrsî dema me got DNA û RNA got hundirê tovikê de hene, çawa dike taybetmendiyê irsî hildigire û vediguhêze ji nifşekî ber bi nifşekî ve. Erkê wê na çi ye? Kontrolkirina kontrolkirina hemû bûyerê zindîtiya di hundirê şaneyê de û veguhestina taybetmendiyên ê irsî yan jî yên zikmakî. Pêkhateya tovikê ji çar pêkhateyan pêk tê. Ya yekem perika tovikê. Perika tovikê li ser rûyê perika tovikê ev perika tovikê li ser rûyê wêna hene çi hene? Kun hene. Ya yekê perik kun hene. Ev kunê hanê çima hene? Dema em bêjin kun em rol vê de ji wir xêz bikin. Bi vî awayî em bêjin evaya tovike kun hene. Danûstandina yan hemî heyvera ji sîtoplazmayê re derdora wêna ku dikevin hundirê tovikê de û ji tovikê derdikevin. Mîna çi? Mîna RNA dema me RNA bir me got ji zincîrekê kut û dirêj e. Ev RNA hanî kari got ji hundirê tovikê derdikeve lê DNA di hundirê tovikê de dimîne. DNA derdikeve û DNA di hundirê tovikê dimîne. Ev kunêhanî alîkariya vê bûyerê dike. Ya di dua nîokloplasm. Nîokloplasm heybera nîvronî ye, kromozom û kromozoma û protoplazma dihewîne. Di hundirê wêna de heyberek nîvronî heye. Yanî ne rûn e û ne nerûn e. Nîvronî ye. Di hundirê xwe de çi dihewîne? Protoplazma û kromozoman dihewîne. Tovgog, Tovgog bi vî awayî em ê dîsa ji wer şaneyekê xêz bikin. Ev tovike di hundirê wê nade tovgog em ê dibe go yek be, dibe go du be, dibe go sê be. Ev hejmara wana ne diyar e. Bi awayekî çawa ne? Gogî. Weke gogan. tê di hundirê vê şaneyê de. Kromozom di hundirê vêna de çawa heye çi heye? Kromozom dayê kin e û badayî bi vî awayî. Di hundirê va kromozoma çi heye? Çîn hene. Pêgoz werim ji xwe xêz bikim. Ji ber ku ev wênayê hanê wê gelkî ji wer pêwîst bin û her car wê vegerin hûn ê wana gelkî di wêneyê xwe de bibînin yan a da yazda bi yan bekerolyar pêşiya we. DNA ye ku hatiye badan em bêjin ev tayek jê me kişand bi vî awayî li hev digere navê wana kromozom in. Erkê kromozom çi ye? Veguhestina taybetmendiyên irsî her yek ji wana berpirsyarê tiştekî em bêjin Kromozom yek ji wana berpirsyarê rengê çav, berpirsyarê rengê por, dirêjbûn, kinbûn, gewrbûna rengê çermê laşê me hin ken esmer hinek hene gewr hinek hene dibînî gelkî rengê watarî hinek vekirî eva ya giş kromozom bi vî erkê re dibe. Li cem merovan 46 kromozom in. Weka gahekê ji xwe re bigirin dema ku bibe 47 kromozom Wê demê zarok mengolî tê. Çima 47 kromozom yan jî çima 46 kromozom em dibêjin? Ji ber ku bav heye û dê. Ji bav 23 ya digire, ji dê 23 ya digire, dibin 40 cem e, dibin 46 kromozom. Ev li cem bû hêka bergirtî çêdibe, hêka bergirtî çêdibe û ji bo piştî demekê zarok li cem me çêbibe. Bi vî awayî em pêkhateyê şaneyê ya zindî bi dawî dikin. Ev hêviya serkeftinê min ji we re spas.